Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah. İnşallah başı cemaate mübarek be. Başın canet sami. Seyda du süreç tesvar kir te zêde rehesiz nebî yek sê van roja dikeve serê sême û sême ser me Bisilmana ferz e yan sinet e. İkinci sûra me jî İkinci sûra me jî merivekî eyne bavî Bisilmana cay Bisilmane yaxinî me jî heqareta îro da dînê pêxember dike heqaretek pêxember Hezretî Muhammed dike Êrmenî îzî nakin ewa merva bimire heqê me hem bêjin bire nava Bisilmana va xwe bê rehmet te ve em şîna wî bikin. Ewa sûra me ve zêde te rehetsiz nakin Xwedê rehetiyê bide te. Te çavê min ehlen û sehlen. Em ê ji pirsa duduwa dest pê kin. Însanekî dê û bavê wî welo musliman jî bê. Ew kafir bê. Mesela henekê xwe bi îslamê dike. Heqaretê li pêxemberê Allah Teala dike. Şîar û sembolê îslamê heqaret dike, piçûk dibînê, îstihza û tinazê xwe bi wa dike, wa sivik dibînê. Yanî bi van hereketa ji dîn derdikeve, bû kafir. Em însanê kafir êdî em weke muslimane pê re muamele nakin. Em wî naşin. Em li ser mêj nakin. Yekî kafir e. Em li ser mêj nakin, jê re dua nakin û wî di nav meqberê muslimanan de jî em naveşêrin. Ew yekî kafir e. Lê belê wan nabê rehma Xwedê jî lê bê. Lewra Allah Teala rehmê li kafira nake. Ha dê û bavê wî musliman in. Em ê ji dê û bavê wî re bêjin Allah Teala sebrê bidê we. Serê we sax bê. Dilê we xweş bê. Yanî Allah Teala sebrê bidê we, yanî sebrekê bidê we. Em ê taziya bavê wî bikin. Lê belê em nabê rehma Allah Teala li kurê te bê, li miriyê te bê. Em vê duayê jê nakin. Lewra Allah Teala dibêje ez rehmê li kafira nakim. Dema ku apê Pêxember jî aleyhissalatu vesselam wefat kir, Ebu Leheb, na na, Ebu Talib, Ebu Talib apê Pêxember bû. Digel ku çiqa Alîkariya wî jî dikir, li pişta wî jî bû, wî ji şerê muşrika diparast jî. Wadê got mir, îman neanî. Pêxember aleyhissalatu vesselam nikarîbû jê re dua bike. Allah Teala got heqê pêxember û mumina nîna. Dema got yek li ser kufrê bimrê, piştî got fêm bû got ji hevalê êgir a, yanî li ser kafirtiyê bimrê, welew aqrebayê wa jî bê nikanî jê re dua bikin, îstixfara bikin, bê Allah Teala wî efû bike, çênabe. Erê. Were mesela sêmeha ana Receb, Şaban û îdî Ramazan. Ev heyva Recebê, heyva Şabanê û heyva Ramazanê ev sê heyvê pîroz in. Ji xwe Ramazan ferz e ku em rojiya wê bigirin. Lê belê Receb û Şaban ev mehê dinê sinet in. Yanî tu mimkun tu dua de çiqa rojî bigirê baş e. Rojiya Sinet. Lê ne ferz e weke Remezanê tu bê ez ê Receba xwe tevî bi rojî derbas kim yan ez ê hinekî ji Recebê bi rojî derbas ne ferz e. Xêr e, sinet e. Haydî rojîgirtina di Recebê de, di Şabanê de ji ya van mehê dinê bi xêrtir e. Heta mimkun bê mo ji xwe re di Recebê de carna rojî bigirê baş e, qenc e di Recebê de û Şabanê de. Lê 15 rojê dawiyê ay Şabanê yanî 15 roj bimêne ji Remezanê re min ho rojî negirê ji bo ku qeweta min ho li ser Remezanê hebê. Miho ji Remezanê re hazir bê, amadekar bê, çêtir e, baştir e. Erê. Ev jî çi.